Kurek dibêjît, Dayika min bes çavek hebû. Min gelek hejê nedikir û ser û çavêt wê gelek dikirêt bûn ji ber hebûna çavekî bi tenê. Ewêl medresa me kar dikir, xwarin bo teleba û me'lîma çêdikir, da pişêt xêzana me birêve bibet. Rojekê hate def min, demê em li medresê ve gel min axiv. Bes min gotê li gel min neaxive û ez ji wê rê çûm. Min neviya hevalên min bizanin ku ew dayika min e, çinkî bo min gelek nexweş bû û min şerm ji xwe dikir. Roja dîv de hevalekê sefa min kire kenî got îî dayika te bes çavek tinê yê heyî. Min wê gavê viya hema xwe bi saxî biveşêrim û min gelek hez kir hema dayika min ber zebît û nemînît. Lewa wê rojê min şerê dayika xwe kir û min gotê tu bo çî we dikeyî ku hevalên min tiranên xwe bi min bikin. Bala xwe ji min veke, ma tu bû namirî. Bes ew ê çi bersiv nedan. Min her hizira xwe nedikir ka wê rojê hema min çi got hindî ez esabî bûbûm. Min gelek viya ji dev wê biçim û nemînme li gel wê. Lewma min gelek xwendin xwend, heta derfet bû min çêbûyî çime welatekê dî û xwendina xwe timam bikem. Keyfa min gelek hat, ez ji dev wê çûyim. Piştî çendekê min zewac pêk îna, me zarok bûn. Ez gelek keyfxweş bûbûm jiyana xwe. Bes rojekê dayika min hate ber dergehê mala me yanî. Hate def me da sera min bidet. Wê ez bi salan nedîtbûm û neviyê xwe jî rosa nedîtîne. Demê li ber dergehê rastiyay zarokê min set kirê. Min şerê wê kir min gotê tu çawa têyî ber dergehê min û zarokê min wisa tirsînî. Nêzîka ji vê rê here û her wisa min lê kire hewar jî. Piştî çend heyva ez çûme medresa xwe ya kevin. Min hindek şûl wêrê hebûn. Paşê cîranê me yê dikevin gote min dayika te ya mirî. Bes ez her hema ji bin nî eciz nebûm. Tiştekî adî bû li dev min. Dîv da wana nameyek dav min gote min dayika te diviya tu bixînî. Min name vekir. Kurê min ê xweş divî. Min hemî dema zira te dikir. Û bibore demê ez hatîme dev te û zarokên te tirsandîn. Bibore ji ber her tiştekî. Min gelek viya bo te tiştekî bêjim demê te ez aciz dikirim belê min neviya tu hest kêmasiyê bikeyî. Tu dizanî demê tu yê biçîk tu ketiyet hadîsekê de û te çavekê xwe ji dest da. Her wekî dayikekê ez netişiyam sehkeme te ku bibînim kurê min bi çavekî bi tenê mezin bibît. Lewma min yê xwe da te. Lewma min yê xwe da te. لا فراق بعد اليوم إلا فراق الممات. Min gelek pê xweş bû piştî kurê min careka dî dinya bi her du çava dîtiye ve digel hejêkirina min bû te. Dayika te. وصدق دعائك انفرجت به كربي وأحزاني ودادك لا يشاطرني.